Komîteya Tenduristiyê ya Encûmena Sivîl a Reqayê navendeke mamografiyê ya taybet bi tesbîtkirina zû ya penceşêra pêsîrê li Reqayê vekir. Navenda mamografiyê li Nexweşxaneya Jidayikbûnê ya Reqayê bi merasîmekê hat vekirin. Bi dehan jinên Reqayê, berpirs û karmendên navendê û nûnerên Rêveberiya Xweser a Bakur û Rojhilatê Sûriyê tevlî merasîma vekirinê bûn. Di merasîmê de axaftin ji aliyê Akademiya Tenduristiyê, Komîteya Tenduristiyê û Encûmena Sivîl a Reqayê hatin kirin. Axêveran diyar kirin ku ev navend taybet bi tesbîtkirina zû ya penceşêrê pêsîran e. Her wiha diyar kirin ku amûrên tenduristiyê yên pêşketî li navendê hatin bicihkirin. المركز هو عبارة عن مركز تخصصي للكشف عن السرطان المبكر. Ev navend taybet bi naskirin û tesbîtkirina zû ya penceşêra pêsîran e. Di vê navendê de tenê amûrek heye ku ew jî cîhazê mamografiyê ye. Ev amûr penceşêra pêsîran beriya derketina wê bi sê salan xuya dike. Eger penceşêr di destpêka wê de be em dikarin beriya dermanan jî xilas bikin û hejmara miriyan kêm bikin. Em ê nexweşan bi nirxekî sembolîk derman bikin. Em plan dikin ku di demên pêş de jî em amûrekî îko jî bînin û projeyên nû ji bo jinan ava bikin. وإن شاء الله الإيرادات الثانية بنعمل فيه مشاريع بتخص المرأة.